Warek wêran bû, merivayî ji erdadayî bû. Min bajarek dît, seran ser goristan. Min bi hezaran gor dîtin, bi salan şop pê neketî. Dengbêjekî kalê rîh spî xwe li kêleka min bera xwarê da. Min bi meraq li çavên wî yên melûl nêrî. Lê ka ji kerema xwe re destê xwe bide ber guhê xwe, qet nebe bi meqamekê dilşewat bibêje. Serê xwe hejand, bi dilovanî li min nêrî û bi stixwarî got ku tu meqamên dilşewat nikarin vê êşê bînin zimanî. Lê çîroka wê, çîroka wê berê ne li tu deveran hatiye gotin û ne jî bihîstin. Ji xwe ev serpêhatî di sînorên tu çîrokan de jî hilnayê. Bilûrvanekê ji xwe bawer, xwe li ber bilûra xwe xweş kir û çend caran ceriband. Bi çînî ji dilê min hat. Balekî xemgîn xwe li min girt. Lê bilûrvanê devê xwe ji bilûrê derxist, di ber xwe de kir niçiniç û bi awayekî bêhêvî berê xwe da min. Wî jî dît ku ne tu gotin têrê dikin û ne jî tu serawa. Û bêdilî xwe da ser rêya dengbêjekî kalê dil bi kovan, dilbirînekî dewsa waran. Keserek kişand, cixareyek dirêjî min kir û yek jî ji xwe re pê xist. Rûyê wî di nava dûmanê de wenda bû. Lê pêlên dengê wî yên lerzokî xwe di dûmanê qeliband, bi xemgînî di nava wê re derbas bûn û xwe gihand min. Ji min re hêdî hêdî got ku divê erd û ezman bigejin hevdu, ax û av li hevdu rûnin, ba û baran bi hevdu re bên, teyr û tilûr bi hevdu re bibêjin, deşt û zozan, gelî û çiya bi ziman bibin û her yek ji aliyekî ve bibêje da dîmenê xezeba katîrokî bihê ber çavan. Deverek di agirekî de şewitî. Dûmana li ser serê şûna warekî jiyan kir toz û ji erdê hilanî. Qêrîna ji dilekî piçpiçî di nava rivînan de ber bi ezmanê ve hilkişiya. Zar û zêç, keç û xort, kal û pîr, jin û mêr neteweyekî bi temamî li serê çiyayan xwe ji ber xezeba mirinekê dialî. Yên zarokê xwe di newalan de, di palan de, di zaboqên asê de veşartin, firset nedît ku têra xwe bigirin jî. Devên xwe xistin birînên xwe û xwe avêt bextê bilindayiyan. Çavnebaran tehamulê bereketa erdekê bi hesret nekir û bi xezebeke nedîtî Êrîşî belgeyên ji kîroya dîrokê kir. Gundan li dewsa bi hezaran gundan xwe, bi sedhezaran ciwanmêrên avî çûyî, bi dehhezaran jinên çav li rê û zarokên sêwî mayî, xemgîn û stûxwar. Gava biharê bi hemû henûniya xwe ve destê xwe di serê xwezayê de dida, Gava tîrêjên rojê bi hemû hêza xwe ya germahiyê ve bi xwezayê re hêdî hêdî dibişirîn û çiyayên bi heybet disincirandin, gava berfa ku dihiliya ne li palan ne jî li qûntaran ho vedida, gava dengê guşeguşa avê tevî dengê çivîkan dibû, gava kevokên cûn ji borengeyan ber bi jorê ve difiriyan, Gava toxiltoxa kewên spî ji hezazan dihat, gava leglegê hêlîna xwe li ser dara herî bilind xweş kir û gava li qotê çiyayekî bilind haziriya agirekî bi hûrbijarî dihat kirin, min di bin çiveçiva guleyan de berê xwe da rojhilatî. Ji wî agirî re ku dê rohnaniya xwe ji dilên me bidaya nava du çeman, 5 roj mabûn. Berê dengê giregirekê hat. Bi dû re dinya ji nişka ve reş û şîn bû. Piştî wê ji ezmanî barana mirinê bariya. Ruhstîn li geliyan feqa xwe veda. Ji co û cobaran mirin herikî. Bêhna jiyanê li deverekê bi temamî çikiya û bi dû re. 5000 dil bi carekê rawestiyan. 5000 beden di hundirê çend deqeyan de di cihê xwe de hişk bûn. Bajarek bi temamî fetisî. Devereka şên ji nişka ve xalî bû. Pîravoka lê da çirevîtan. Gaziya kevnewarekê dilkeş gihîşt xwedaya bereketê û pê re hemû xwedayên din. Ne xwedaya xweşikbûnê, ne ya evînê, ne ya aştiyê û ne jî yê agirî xwe li ber girt. Hemû xweda şaş man û wê gavê hêsirên xwedahî ji kortikên çavan bi ser hinarikên rûyan de gindirîn. Xwezayeke bê serî û bê binî kezeb li xwe peritand û ciwaniya xwe li ser wê kir. Destên çivîkan jî ji warekê nas nebûn, her yek ji wan li ser darekê, her yek li ser dîwarekê hilweşiyayî, her yek li serê kaniyekê heram bû. Bêyî ku bigihêjin şêniyan xatirê xwe bixwazin, hemûyan çavê xwe li dinyaya gewrik girtin. Û stranek nîvçe ma. Heta ku ez gihiştim ku di nava kuçeyên take jardadayî de bimeşim, çar sal bihurîn. Min xwe li serê kuçeyekê hişk bûyî his kir. Ez bi vexwarina ava kaniyekê jardadayî bûm. Min li hêwanekê rihê xwe bi carekê spart. Ez li rastikekê bi zarokekê pêçekê re fitisîm û em her du bi hev dû re li erdê dirêj kirî man. Piştî çar salan min li kuçeyeke wî bajarî kalek dît. Kalekî carî stûxwar, kalekî bejindirêjê piştkûs li ber xaniyekî xerabe li şûna warekî wêran li ser tûtikan rûniştibû. Gava çav li min ket kel û girî bû. Lêşkaniya hêsiran a micikî tu hêsir nehatin, qiraxên tu çavan ji xwe re nekirin cihok û tê de neherikî. Her qermîçokeke eniyê xeteka dîrokê, her awirakî wî miş hesret ji serî heta binî kul û derd. Ez çawa çav lê ketim ez jî kelogirî bûm. Agir bi kezeba min ket. Sînga min bilind bû û daket. Bêhna min bi zorê derket. Min xwest ku ez xwe bigirim û êşa ji ber birînên xwe eşkere nekim. Lê hêsirên ku heta ser lêva min a jorî gindirîn ke li birînên min bişkivandin û di navbêra min û kaloyê de girêdaneke xurt çêkir. Me her duyan bi dilovanî û bi melûlî li hev dû Min bi nerîna xwe ya ku ez dam dest pê pirsî. Wî destê xwe ber bi Xwedayî ve bilind kirin û geh li jorê û geh jî li min nêrî, berê li sînga xwe û bi dû re jî li çongê xwe xist. Serê xwe bi nalîn vir de wê de hejand û agirê bi kezeba min xistibû gûrtir kir. Li vî darê dinyayê du nevî wî bi tenê mabûn. Wê rojê li devereke din bûn, li devereke jehrê parastî. Wê rojê gava jehrê xwişk û birayên herduyan di hembêza dih û bavê wan de hişk kiribûn. Wê rojê gava mirinê destê xwe xistibû qirka dê û bavê wan, ew bi derbekê fetisandibûn. Wan li gundê xalan bi zarokinên din re li xirbeyekî bi malokan dilîst. Gava herduyan ji hundirî baza û di ber me re derbas bûn, kul û derd dîsa tev de rabûn û dengê îske îska kaloyê dilhilûk taxa xemgîn xemgîntir kir. Min ji wî bi wê de pîrejinek dît. Melkes di destê wê de ber deriyekî dimal û pê re dinuhirand. Navê şeş keçan bi yadê Rebenê û yên heft lawan jî bi Wey li min pepûkê, wey li min hêsîrê rêz dibû. Ez şivandim neviyekî xwe û bi hesreta çar salan ve ez hembêz kirim û maçî kirim. Li dora min çû hat. Destê xwe li hevdû xistin û xwe her hilor kir û li erdê xist. Ji kêfa tu nemabû bifiriyaya. Heta kaloyek ku li ser tutukan rûniştibû hat û ew xist hundirû jî wê hey bi dilovanî li min nêrî. Min bûkek dît. Min li serpêhatiya nazdarekê guhdarî kir. Dîsa çar sal berê bû. Wê rojê xatir ji zavayê hefteyekê xwestibû. Wê rojê delaliyê ber dilê xwe li dû xwe hêlabû û bi kêfeke bûkanî çûbû zê. Roja piştî wê bi xebereke nexêrê dinya li serê wê geriyabû û kêfa wê ya bûkanî bi temamî lê şikestibû. Navê Simbêl Sorê xwe lawê xwe yê sê salî kiribû. Gava serpêhatiya wê bû gotin û xwe di nava lêvên wê yê lerzokî re bi zorê gihand min, ew di ber paqijkirina hêsiran de negihaşt û çav li serê xwe kirin ecêb. Hejiya, destekî xwe da dîwarî û xwe hêdîka bere xwarê da. Lawê xwe xist hembêza xwe, ew bi hemû hesret û hezkirina xwe ve guvaşt û di nava kul û derdan de wenda bû. Ez li taxeke şînê geriyam. Min li bajarekî şînê di bin ewrê jehrî de şopa mirina Malik Şewitî ajot. Min bajarek dît seran ser goristan. Min bi hezaran gor dîtin bi salan şop pê neketî. Bi şevê zûre zûra guran û bi rojê jî xişe xişa maran. Ji heyama vir de ye ku wiha tê gotin ev destan. Merivayiyê li Guernicayê kir haho. Hawara wê di ferekan re derket. Li Hîroşîma û Nagazakiyê bi tepan çû serê xwe. Hêsir wek baranê barandin. Li hember xwezayê stûxwar ma. Ji ber hemcinsê xwe fedî kir. Merivayiya destê wê tariyê tê de dikir nalenal ku gefên qirkirinê lê dixwarin, li Helebçeyê jardadayî bû. Di her bêhnstendinekê de di cih de hişk bû. Xweza bi xayîntiya herî dijwar re rû bi rû bû. Ezmanê ku ji jorê de li wê toza mirinê temaşe dikir ku bi ser xwezayê de dihat werkirin, debar nekir û şirkîniyeke wiha mezin jê hat ku çi nemabû bi ser bajarekê ji desthilanîn ketî de biketeya. Guernica bû dîrok, Hîroşîma û Nagazakî jî bi dû de. Li Helebçe.